دەستپێک بەرنامەی دەژیم گوت میوانی می وی بەشێ مامۆستای می هێژا دەلال نویسکار ڕۆژنەماوان هەواڵی me فەهیم ئیشق وی تەبلی vê بەشێ ببێ مامۆستا فەهیم بخێراتی بەرنامامە بەلێ ئەف وسا بێگومان gelek bû yer hene nava hefteyê de mora xwe Rojava Kurdistanê dikin lê ji bo min wisa giring bû ev 22 Çilê li Amedê ev çalakî mîtinga destekdayîna HDP wê werê li darxistin giringiya vê mîtingê ji bo ku bi nava gelê me de wisa liv û tevgerekê çê bike bi taybetî HDP ku yanî gelek dibêjin eğer hesin bajî wê helîya bad encama êrîşan ne ne wisa belê kerem ke yani meriv lazim e ji wir dest pê bike ji xwe yani tena serê xwe ne ev mîting parastina HDP'ye hebûna HDP'ye de siyaseta Tirkiye'de o siyaseta Bakurê Kurdistanê de bi bandore devlet vê tiştê baş dizane ji ber vê yekê jî di serî de heta niha ji bo ku pêşî li HDP bigire gava davê jî çi ji destê tê dike dert çi ye dert çünkü HDP di siyaseta Tirkiye'de kilitli. Yani van rojên dumahiyê bi peyvên Erdoğan carekî din eviya eşkere bû. Tê bîrawe Erdoğan wisa behsekî kir ku xwest nabêna HDP û PKK'yê de yan jî em bêjin nabêna Birêz Demirtaş û Birêz Öcalan de nakokiyan derxeholê. Ev ya bi xwe jî nîşan dide ku siyaseta Kurd û siyaseta HDP di Bakurê Kurdistanê Tirkiye'de bi rastî jî di rolekî kilîtli. Îja ji ber vê yekê her ku diçi zextên li ser HDP'yê zêde dibe bi taybet vê dumahiyê jî dixwazin lez û bes HDP'yê dozawiya dadgeha destûra bingehîn de bi dawî bikin bigirin. Ji ber vê yekê gelek lîstokan pêk tînin yani ew parlamentera HDP'yê Semra Güzel ku sala 2017 de em bêjin wêneyekî destê devletê de heta niha bi kar nanê heta niha tu lêpirsînek venekiriye ji niha dest niha tê bîrawan ne ku nayê bîrawan yani dixwazin hincet bi wê hincetê jî pêşî li HDP'yê bigirin tabii ev ya berpirsiyarîkî dide hemû aliyên demokrat yên Tirkiye berpirsiyarî dide hemû aliyên Kurd yên Tirkiye bi rastî jî hebûna HDP'ye ji bo pêşeroja Tirkiye û Bakurê Kurdistanê giringiya xwe di vir de îfade dike. Ji ber vê giringiyê HDP ji mêjve ye gelek çalakiyan pêk tîne yani her çiqa zext li ser wî zêde jî dibe ew van zexta ji bo ku tune bike û her wiha karibe bandora xwe siyaseta Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dibilîze hemû daîm di qada de ye vê dumahiyê jî bi navê em HDP'yê diparêzin dest bi çalakiyan kir bîst û dudiyê mehê de jî hefta pêşî îro jî li Amedê wek pêşendanek herêmî çalakiyekî herêmî wê li wir were çêkirin ez bawer dikim ku wê bandorekî mezin jî li siyaseta Tirkiye van çalakiyana lêxi yani mora xwe wê lêxi wê hest û daxwazên Erdoğanê ku êdî di tevayê dinyayê de bi faşistiya xwe tê zanîn yani êdî bi navekî din meriv nikare wî tarîf bike ve siyaseta wî jî bi vî awayî têk bibe wisa xuya dike. Belê. Mamoste wisa pirsek hergav tê bîra min gava dî me got heger hesin bajî wê heliya ba HDP û beriya wê partiyên em bên gelek partiye heta roja îro em bêjin ha HDP'ye wek tradisyonekê li pey hev hatin ew qas êrîş parlamenter zindanan dine parlamenter avêtên şaredarî hemî deste ser kirin dagir kirin her tişê histandin bi sedan ne bi sedan bi hezaran kadrên wê herî li pêş girtên xistin zindanan de çi dihêle ku HDP wisa li ser piya bimîne û hergav karibe di rojevê de bibîne a Tirkiye'de û rola xwe di nava siyaseta Tirkiye'de bilîze. Ev ya meriv dikare ji HDP bide dest pê kirin yani bingeheke ye. Ew bingeh jî
هزا خوش حقونا خود دگره ام بیجن جدامزراندنا کومارا ترکیه و ورده زخته کی مزن سر کرده هی لهمبر وی زخته جی کرد هر daim seri yıldana yani 1924 seri yıldana beytü şebabı bigre hatta 1938 seri yıldana dersime biset hazaran Kürt katil kirdi ve demi yani jenosayda Ermeniyan bejin beriya damezrandına komare yancıya Süryaniya ye Pontus'a fakat pişti damezrandına komareci katliamın mezin bir kurdara çekirin yani pişti van katliamancı Kürt her rana vestiyan her rana vestiyan em bejin hatta roja daviyeci berxudan her ku berxudan icad işteki dinci çe bu yani ev hakkı u rasti politize bunek şkora çekir pişti van politize bunan edici haftsari hatta haftasari Kürt dinav tevgera siyasi de bu yani tüçici bir ki ev Kürdeku jdiya xu çeviye به کردبونا خو روبرو بویه چونکی دولت او کردبونا به زخت و işkence و ظلم خو بویه دای ناز کرد ایجا سرویه کجی پشتیویجی edi tiştek derket oluyor. Hatta ku ev mesele çareser ne be ev politizasyon de mümkün ki joholer abi. Yani hadi derketin zaman politizasyonu rojane jiyan politizasyonu lehember zaxte berxudan politizasyonu yani ev tiştek ku nahatte jiyin belki draya geçti de usate zanen ku nahat heyama Erdoğan da hatiye jiyin ne usaya Beriya Erdoğan gibi salam vantışlana bu yani zindan Ahmet el Tevay cihanı edi meşhurum. Benavu dengu bu zaxtu işkenceyi xubu berxudanın xu. Nuhaji ev tişten ku duxazın dubare bikin bu ki duxazın embejin tekoşina kurda bifetsinin lehember ve keci berxudanı icat tişteki esası eve her daim berxudan serketi yani her bütçe avayı ev yer başvuru Kürdistan'a civabuye Rojava'ya Kürdistan'a civabuye Rojlat'e Kürdistan'a civabuye de hemu gelen bindest de cibi avayı bu yani çim millet eğer bir hak be eğer bir hak be devş doza xu bernedaya ama düğün haberede mukabın gerek işkence ciddiyetine gerek azar ciddiyetine yani İro hemen tışla AKP yanıl CHP yanıl parti giden çebe ciddi dahalı çıma çünkü ev doza ku vi bir hak bir kötüne ama devir de doz bu xu hakkı pişti ku doz hak biji beguman ve hatta nuhajiyatı nuhaşundeci ber bir peş ve biçi yani ne mümkün. Bele bistu dve behede le amade mitinga em HDP be Parizin yani de Parizin ve ver darxistin u bavariya ma ev ma mustashkhod hel bijartın andaji xuyad be de yani وقت نوروز وانا ديارك وقاليمه براستي دهندري خد هر تشقاس ام بيجن لو تبقرك وصار رجعنا تنهجي ل خدي لدوزا خو و لهدفه خو درد كفن مجارك دي ما مستعد خاص بورا قلت بيج بكم ريشان جات برسيا اللي دجي مالباتا ددا او لاريكو 12 جولان 2021 كده تشبو و اف دوز دي سجاره كدن دادگاه دوز لپاشخست و پلیسان دار كدن ايريشي مالبات كده يعني اف جي وصا سوسريتيه كجي سوسريتين دولة ترك رجيم AKP مالباتك كومكوجيك الهمبري تيكرن ودادگاه دولة في هلوستي الهمبري مالباتي ودستك داينا كوجر عندك ev tişten ku tegot roja dadgeh deji diyar bu şu yani eğer ev tevkuştun ev katliam deste devlete çene buna em bejin ev aliyen kujer ne de hatın parastın dadgeh edeci aşkere bu ku devlet aliye kujer de parezi yani hadiye katliam bu xu devlete ev tişte aşkere ki çıma beriya ku ji malbatê heft kes were qatil kirin êrişî wan kiribûn ji ber ku Kurt bûn êrîş li wan hatiye kirin ev tişte bi awayekî eşkere li raya giştî hat kengeşî kirin gotin ku ser malbata Dedeoğlu'ya êrîş heye û ev êrîşî ji ber Kurtbûna wan e lazim e tedbîr were stendin hatta ew kesê ku hate qatil kirin bavê wan yani kalka malbatê Dedeoğlu'ya
serili serokomariye jidayê ji Erdogan bixure jî nivîsandiye gotiye ku êrişek sermaye ne hatin parastin. Piştra ji malbatê yek ji wan hate qetilkirin derket holê ku malbat nav xwe di komekî WhatsAppê çêkiriye û bi hev re biryara vê yekê danî. Yani tena serê xwe yek kesek ne qatîle. Malbat bi xwe divê tiştê di berpirsiyarê û dewlet tedbîr negirtiye her wiha pêşîl qetliyamê vekiriye. Ja roja dadgehê jî tiştê balkêş ku hê jî sê kes ji malbata ku hatiye qetilkirin hêd bin çav dene hê jî bin çav dene. Yani vês bê Ji malbatê bixwe ji qurbanî malbatê bi xwe di dadgehê de ji ber ku bertek nîşan dane dadgehê ji ber ku bertek nîşan dane kujerê qatilê ji ber vê yekê wê rojê ji dozdehê meyê hatin girtin heta niha jî bin çav dene. Yani îro parêzer nivîsan dibêje ku vês bê ihtimalekî heye ku wana jî bigirin. Yani jê lê bine ji malbateke heft kes hatiye kuştin û ew malbat ew kesên ku jer ji wan yek tede hatiye girtin êdin serbestin ku biryara vê tiştê ji danin serbestin û her wiha ji malbata ku hatiye qetilkirin sê kes nihat bin çav dene. Yani ev hemû jî bi me nîşan dide ku devlet li hember Kurda nava lîstikê de bi taybet vê tişta ji meriv lazim e bêje ew malbatên ku yan van salên dumahî yan jî beriya bi salan hatine koçkirin Anatoliya Navîn û em bêjin gelek deverên din devlet zextekî mezin zulmekî mezin danî ser wan ew bi koçberî bi rêketin hatin ciyên warên din de bicî bûn hinek li wan dera ji xwe re jiyan çêkirin îja bi vîya wayî jî naxwazin li wir bi nav û nasnavê xwe bimînin. Yani dibêjin hûn koç kirin hatine van derna ya hûn ê dev ji nasnameyê xwe berdin hûn ê dev ji kurtbûna xwe berdin hûn ê dev ji zimanê xwe berdin hûn ê bibin Tirk. Ancak bi vîya wayî dikarin van dera bijîn yan jî em ê we qetil bikin. Yani ew sîstema metîngehkariyê ku dijî Kurda bi salan tê pêk anîn li wan hereman jî bi vîya wayî dimeşînin. Yani vê tişta lazim e were dîtin yek lîstikekî li hember Kurda tê pêk anîn ji dewletê cudanine çünkü devlet çi car li hember van kiryaran cezayek nedayê aliyê kesên ku qetliyaman di cî girtine berpirsiyarî girtine wezîfe dane. Yani sibehê jî her qetliyama güçlük konakı 26 sal berê li Şirnexê wê qetliyamê pêkanîn 11 gundî nava minibüsekî de dolmuşekî de kuştin qetil kirin û heta niha jî kesên ku ferman daye kesên ku di qetliyamê de cî girtiye hemû jî tê zanîn û yek kesek jî ji wan heta niha nehatiye girtin yan jî nehatiye dadgeh kirin nehatiye ceza kirin. Yani vana jî me nîşan dide ku devlet di nav vê tiştê de bi xwe cî girtiye û biryara devletê van tişana çêdibe. Xala dawî mamosta ma di deqa wextê me nema divê beşê de rapora rexistina mafê şopandina mafê mirovan Human Rights Watch ew jî balkêş bû di raporê de tê gotin ku rapora Human Rights Watch a sal welatên demokratîk bi otoriterîzmê re hevkariyê dikin. Ev yek. Ad dua fişar û zexta li ser HDP bêdengiya yan jî bê dadwerî û bêedaletiya li hemberî hem Salaheddîn Demirtaş hem jî Fîgen Yüksekdağ weke xalên taybet di raporê de hatin destnîşan kirin. Pir bi kurtî li ser vê raporê hûn çi dibêjin. Yani rapor her sal têweşandin. Bi rastî jî sala 2021 yani rapora 2021 ji salên din balkêştir gelek bûyeran rasterast dirivsînin ew zext û fişarên ser HDP bi taybet cî digire û dûr de jî tabî bal dikişîne sîstema heyî yani sîstema heyî Tirkiye jî û welatên din bi taybet yên rojhilata navîn jî dinirxîne dûr de ew sîstemên ku wek otorîter bi nav dike ama di eslê xwe de meriv dikare bêje ku wek rejîmên faşîst jî meriv dikare bi nav bike daxwaz û armancê wan sîsteman bi vî awayî dinirxîne. Yani ew otorîterî
hukuk jihole rakriye be hukuk gavte avetin her vaha bejin çık kanunun heyici kanunun heyici naib karani yani sistem anda kanun hele ev kanun jembejin gor berjendiyim ve sistemi hatını çekirin le disaci van kanuna bu xuji karnayın yani iro hesap bakın hemu cihan jibo girtina Selahattin Demirtaş Osman Kavala u gelek girtiyindin u taybet dadgehin Avrupacı bir yaran distinin o her vaha kanunun Türkiye'ci reddede ku bu gor bir yara dadgehin Avrupa'yı Konsey Avrupa'yı Türkiye mecbure hukuken vana bicibine lebcinaydın. Vana cibimen nişandı da ku ne hakiki mezin be hakiki mezin embejin Türkiye'ye o evci sistema hoca sistema ku heyi bengaha xodagre ama devir de yek tişteki merv lazım evici bej büyü bir kadinim Van bir yarana yani Van raporuna denivsanın fakat devletin cihanı lehember Van raporan çıgav. Tüm mekanizma peyda ne kırne? Peyda kırne. Hey mekanizma var. Mekanizma bu karnayın. Çıma jiberku berjevendiye an karanina ve mekanizmaydı. Tüne. Afkhala hari gringu adawi te got rasa ma mustahz gerek spasiyatet kim? Sefayim şek gerek spas bu tevlibunate. Tati bu mevane me istiyor gerek spas.